بس دولتي بس كبير من بس كبير عواشي تكشن ما بكره هذا جبت دولتي هولا بروواژکرنا چاپمنیا ترک ایریشین تیمین تایبت ین همبری نافچا سوره سینوران ناسناکه yarına gel. چاپمنیا علیکرش بو ایریشین سرگل بنجل بکه گله باراندنا جامعه kurşunlu ve şere u dor peşkirna ser nafça sure reva bike wene kujaliye polisan batin kişanten servis kirin u xwestin tîmên taybet di çavên raya giştî de şêrîn bikin. Çapemeniya Alîkir dest nîşan kir ku polîsan li şûna camiyê dundurê wesayta zirxê de ezan xwentin û li hundirê camiya gulebaran kirin jî nimêj kirin. O ara sokağın kapıları hep kilitlenmişler. Buraya bir... Helvesta Çapemeniya Alîkira ku kuştina zarokan, kal û pîran li gel şahidan jî nedîtî vehat, şewtantin û gulebaran kirina mal, komale û kargehan astengiya li pêş ambulansan nedît, nivîsên nijadî yên jaliyê tîmên taybet ve hatin nivîsantin ji raya giştî ranegihan û zextên li ser rojnamegeran nekir mijara nûçeyê rastî bertek û nerazîbûnên raya giştî hat. Yarına gel sahibi yarına gel ama. بس دولتي بس كبير من بس كبير عواشي تكشن ما بكره هذا جبت دولتي ما بس انا ما يخشي تعمل